خاص دچن بلند دکن خورتر دکن جبونه ما روزا 25 مجداره جبونه ما گرکی گرینگه من جی زانم که پان روزی داویدا چند سال داویندا کشتن جنان کشتن زاروکان چه خاص دچه روز بر روز زیاده تر دبه ام وکی جنین ایهادی وکی تمام جنین کوملا جنین کو دخوازن کو تکوشین اخو بدنه میشاندنه ام وان بیارا شرمزار دکن جن بالحزار سالانه حزار بالسالة بالنبى صالة كده بحزارة جن لدجي لجنا لبسيكولوجي بفيزيكي وبعالي أبوريدا تندي تكرني أما تندياجي شرمزار دكن ليه مخابن كو جن daha beter çıkaz diçe tene kuştune em naxwazin ku jin werne kuştune vi kuştina jina dili civakê da jî me xemgîn dike ji bonê xatirê ku em naxwazin ku jin o zarokê me werne kuştine em ê jî bi jinara civak jî bi jinara li dijî vî tekoşîna jina xurt bike o di qada da be li dijî van kuştin û kiryarê ku ser jin û zaroka têne kirine dest bidine hevê dengê xwe xurt bikin bilind bikin li qada bin vî rengî jî em ê vî kuştinê ku ser jina ser zaroka têne meşandinê em ê bidine qedandinê ji bera vî awayî jî jin tekoşîna xwe zêdetir dike îro em hatine vî qada hanê em di mafê jina da ji bonê ku em dengê wan bilind bikin keda ku jinê ku dane em li ber wan jî em wan bibîrtînin gere em dest bidine hevê em dengê xwe rengê xwe o hevparbûna xwe em li qada da em dest bidine hevê ji bela vî awayî jî em dibêjin ku heta ku jinekî hebe ew ê tekoşîna jinê were meşandinê em dibêjin em bang dikin em dengê xwe jî bilind dikin em bên jin jiyanê neqedînin jiyanê negujin jin jiyane jiyan jî bi jinêva girêdayî ye wextê ku jin tune be jiyan jî tune ye ji bela wî awayî em dibêjin tekoşîna jinê tekoşîna bi civakê ra ye wextê ku civak jin azad nebe civak jî azadinine ji bela wî awayî em dibêjin di serî da çi qas jinê ku di nava çalakî komeleya de hene di nava xebata de hene bangî em hemû li jina dikin ku werin tevlî xebatê jina bibe